بنێرن کوردên Rojavayê Kurdistanê tu caran bi tu awahî dijîtiya Tirkiyê nekirine nakin. Yani her demê xwestine li gel wî welatî cîran bin di aştiyê de bişin. Daxwaza wan jî ji Tirkiye ew ku bi hev re cîran bin û pêwendiyên xwe xweş bikin. Serokvezîrê Berê Tirkiye û Serokê Nihayê Partiya Gelecek Ehmed Davutoglu di hevpeyvîneke taybet de li gel Rûdawê Axifî got. Dema ku Sûriyê neyê perçekirin, wê demê pêwîst nake Tirkiye ji sîstema otonomiyê aciz bibe û nabe li dij derkeve. Aliyekî dîyê vê meselê Sûriye û herwiha bi taybetî Rojavayê Kurdistanê jî bêguman. Bi dîtina ve proseya çekberdana PKK dê rê li pêşiya vê yekê veke ku hikûmeta Tirkiye hevdîtinên diplomatik bi Rojavayê Kurdistanê re jî bike? Ya ben olmuş olsam tereddüt etmeden bunu yapardım. Onun için dedim başta. Divê zemînekî ava bike. Eger ez di ciyê wan bûma min ê bêdûdilî ev tuş kiribûye. Lewma min destpêkê de got ku mekanîzmeke sêalî dikare di navbera Tirkiye û nûnerên demokratîkên Kurd li herêma Rojava ez nebiwa teya sazlêkê çekdarî dibêjim û rêveberiya Şamê rêveberiya Sûriyeyê de bê ava kirin. Dikare bêgot pêşkirin ka pêvajoya derbasbûnê dê çawa werê bi rêve birin. Divê nebe ku em ji van tiştan bitirsin. Heta dema ku min beriya Rêzdarbax Çêlian ji di wê demê de got pir deng veda. Min got ku eger Sûrî li hev bikin nabe ku Tirkiye ji tu otonomiyê aciz bibe. Em ti kesî wekî dijmin nabînin. Nabe ku em bibînin. Eger Sûrî li hev bikin yanî eger li hevkirinek di navbera Şam û Rojava de çêbû dibêjin me li ser vê yekê biryar da nabe ku Tirkiye vê yekê wekî gefekê bibîne. Bila tenê aramiya Sûriyê bê misoger kirin. Bila yekîtî wek bûna Sûriyê neyê xira kirin. Ji ber ku eger carekê were xira kirin eger Sûriye wekî Iraqê parçe bibe dê bigêje rewşa Libnanê. Yanî dê herêmeke Durziyan çêbibe, herêmeke Elewiyan çêbibe. Herêma Kurdan, herêma Tirkmenan, herêma Ereban çêbibe. Lêbelê niha pêwîstiya me ne bi parçebûnê bi yekbûnê heye. Hêvî dikim ku Sûriye ji vê pêvajiyê bi awayekî erênî bandorê werdigire. û bi navbeynkariya Tirkiyeyê eger pêwîst be dibin xwedî derketina wê de li hevkirinek di navbera aliyan de li Sûriyê çêbibe. Suriye'de taraflar arasında bir uzlaşı sağlanır. Hikûmeta Sûriyê saziyeke nû bi navê Desteya Niştimanî ya Wendayiyan ava kir. Armanca wê desteyê ew e ku li çarenivîsa bi hezaran kesên wenda û kesên ku hatine revandin li çarenivîsa wan bigere di nava 15 salên derbas bûyde. Di rojên rûxandina rejîma Esed de deriyê zindanan hatin vekirin. Gelek zindan derketin. Lê ji 150,000 girtiyan tenê nêzîkî 9,000 kes sax ji zindanan hatine derxistin yan jî bi xwe derketin. Heta niha çarenivîsa bi 10,000 kes nediyar e. Di nava wan de Kurd jî hene. Helbet yek ji wan hevkarê me Ferhat hemoye. Heta niha ne em ne jî malbata wî kesek nizane çarenivîsa wî çi ye. Ev kesûkarên qurbaniyên rejîma Berê ya Sûriyê ne. Ew nav lîsteyên navên girtiyan li pay çarenivîsa kesûkarên xwe yên goberê girtî bûn digerin. Lêlgor raporên rêxistinên mafên mirov ji koka nêzî 150,000 girtiyên kotzindanên rejîmê de bûn tenê nêzî 9,000 kes bi saxî ji zindanan hatibûn derxistin. Li tevahiya Sûriyê bi 10,000 kes bêserûşûnin û bi 100,000 rastî binpêkirinên tund hatine. Roja 17 vê mehê Serokê Demkî yê Sûriyê Ehmed El-Şerع bi du mersûman du deste ji bo dadbendiya veguhêz û çarenivîsa wendabûyan damezrandin. Lê hin mafnas rexneyê li navaroka van her du mersûman digirin. Yasanas û mafnasê Kurd Fêsal Bedir Serokê Berê yê navenda dadbendiya veguhêz ji tora medyayî ya Rûdawê re di vê derbarê de axivî. Du mersûmê derketin bi rastî ew jî wek mersûmê êberî xwe ne ve tiştekî ava nekin ji bo pêşeroja Sûriye. Dademendiya veguhezî wextê ku em bixwazin divê her kes têkeve binsiya wê de û divê her kes jî bêje ez ev desteya çi biryarê distîne ez qebûl dikim
رژیم دست پێ دەکە حیا بجۆلانی و هێزێوی و هەواڵبندیوی ئیرۆرۆ لە دەستەیا شامێنە ji ber gişa dijî Sûriya karê xerab kirin, gişa girtin kirin, gişa estençî kirin, kuştin kirin û xelk bêwêran kirin û penaber kirin û kesek jî ji wan nikaribe ji me ev kar nekiriye. Ev gotin bi xwe jî li kesê ê gund dabûne ê nebedî bûne ê kes cê wan nizane gişa jî ev karkirine û nebedîkirine û dibe ew jî têkevin bin siya pênade û her wiha jî tim û tim dibe ji kesê pispor bin ev desteya dibe ji kesê serbixwe bin ji bo bikaribin biryara xwe bistînin bê daxit bê tirs. جبلی قربانیان دست رژیم بره به هزاران کرد لسر دست داعش و گروپن جکدار ین اپوزیسیونا برجی به سروشون بونا. عراس جلال بردفک رخصنان av دولتیش بو کشبیدان و ماف مروان جرودا و ردا زانین کل روش آوای کردستانه 2105 کرد لسر دست داعش هاتنه به سروشون کرن و 5400 کرد لسر دست گروپن ارتشان اجتماعی هاتنه به سروشون کرن. حسین عمر، روداو.